Careke din silav û gulav ji navenda Bûyer FM li ser pêla 103.5 herwiha temaşevanên me Diryar û Pela me re Bûyer Erebî. Em xeleka xwe berdewam dikin beşê xwe yê hevpeyvînî dê derbarê rewşa Elkiterîkê li bajarê Qamişlo em ê gengeşe bikin. Bi mêvanê xwe di riya xeta telefонê re Rêveberê Giştî yê Elkiterîkê li herêma Cizîrê Birêz Ekrem Silêman siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr û hemû guhdarê ê Bûyer FM. Gelek spas. Destpêkê em vê bipirsin. Helbet ji xwe weke diyar di werzê zivistanê de xerckirina elkîtrîkê bêtir e birêz Ekrem. Lê qutkirin li gorî gazinên welatiyan pir zêde bûye. Sedem çi ne? Ê rast carek din siba we bi xêr be. Wek we jî anî ser ziman ana barê kehrebê zêde em karin bên du qat zêde bûye û kehreba me jî yanî em karin bên di wê asta xwe de ma yanî wek dibê tewlîd zêde nebûye û hinek yanî wek em ê bêjin hinek kêmanî jî tê çêbûne ji aliyê kehreba ji mar tê a ji bendava ye. Yanî ana tedî îsal jî ba em dibînin jî baran jî kêm e û kemiya avê a ji me re ji aliyê Tirkî ji me re jî tê ê tê pişt hersî bendava ew jî kêm e. Ji ber wilo ana asta kehrebên yanî hebkî ji me re kêm bû yanî 100 mêga ana vegerî nêzî 80 mêga. A ji bendava tê herêma Cezîrê. Bi giştî em dibînin eno saetê ê kehrebê em didin xelkê kêm bûne. Baş e, hûn li ser çi dixebitin hetanî vê pirsgirêka qutkirina zêde çareser bikin? Ême wek em yanî divê em yanî di di wek me bên di hel hene. Eno ya yê tewlîd zêde bibe ya wê istihlak kêm bibe yanî wilo bi Li vê dekê ana em tewlîda xwe li aliyê Swêdiyê em dixwazin ev torbînê me bi astek çêtir kar bikin. Ew jî hîn em negihane ew merhela no torbînê me bigihên ew asta em dixwazin. Ev jî hem pirsgirêkek teknîkî ye. A dinê jî mesela tehekum mesen bi hemil û istihlaka xelkê em nikarin pê em yanî Çaxa kehrebe jî tê istihlakek gelek mezin çêdibe. Taybet ana min di wek bê em di çile de yani istihlaka kehrebê du qat zêde ye. Belê. Em di ana em divê yani dikare bêje em wilo manê yani. Cem ew munşea çi bisê heye ew jî gerek ketibaya xizmetê destpêka sala 2020 ew jî neketê. Ew ê nêzî 25 heya seh mêge ew ê gihandiba şebeka giştî ya kehrebê ew jî yanî neket xizmetê heya ana. Ve em bi hêvîn yanî hem ji aliyê Swêdiyê de hem ji em dîs ew munşea çi bisê têxin xizmetê de û a dinê dibînim av yanî çiqas av ji me re ji aliyê Tirkî were hersî pişbendavê ê Bakurê Sûrî. Birêz Ekrem, heger hevkarê min î kontrolê jî amade bin, em ê bi hev re li vê rapirsînê guhdar bikin. Hin gazin û giliyên guhdar û welatiyan em ê bi hev re lê guhdar û temaşe bikin. Ez ji Munîr Hebîb im û ev îro çar o kehrebe tune yî wella. Û kehrebe ki tê jî kehrebe gelekî daîf e. Yanî tişmiştê me yema yema şewitîne ji kehreba daîf. Ser cada Hesekê ne ev ji berî serê salê kehreba me tune û dihat jî daîf bû. Va anaka em bê kehrebe sê çar ro em bê kehrebe ne. Bi rastî ev heftî karebe li me gelkî kêm bûye. Û ev ev heft sal ev pirsgirêka karebê çareser nebû. Em bi hêvî ne ku çareser bibe pirsgirêka karebê û spas ji bo we. Rastî yanî ev zêdeyî sê heyva em gelekî muanatê ji kehrebê dikin. Bi şeklekî ne tebîî û bi ser de jî muweldê ê muweldê hilandiye û şelîtê xwe û tişkê xwe hemû dane hevdu yanî û wek dibê cihê ku çêkiribû ji muweldê re jî xira kiriye. Û kehreba nîzamî ji havînî û pê de hûn zanin bê wed'ê wê çi ye. Rojê hemûyî an saetekê tê an du saeta tê û ji xwe vê fetrê bi yekcarî. Heta em wê nîv saetê jî wa deh deqa jî em nabînin. Hema ekber mesel ev 48 saetê me em di tariyê de rûniştîne. Heta piçkek kehrebe nayê ribek saet kehrebe nayê got em telefonatê xwe bişehnînin. Ev gelekî yanî tadarîke gelekî mezin li milet dikê. Kehreba Munîr Hebîb ewilî baş bû ewla wî û bi hey fetrak wela pîs bûye û bi tê jî daîf e û her çend roja xera dibe. Wela wî re sêro kehrebe qetiyayê, gelkî nayê ew bilhre gel nayê. Î bi xwedênkî zehmetbûn heye xasen bi ro. Şev jî heya saet 12 a molda ew jî carna qet dibe carna qut nabe heseb yanî. Ê wela zehmetbûn heye yanî îxtiyar hene, zarok hene, xesale ne, dînemo ne. Ji bo kehrebê Xwedê kehreba me îro deh ro qut e. Ew piçkak didin me jî zeîf e, xiradê me giş şewitandin. Ne kehreba ne berada me hiştin, ne xesale me vehiştin. Hema nedin çêtir e. A ji bo taxa şerqî kehrebê bi rastî jî yanî rojê belkî saetekê tê gelek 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 du saeta tê. Wextê tê jî bi rastî jî yan di wextê em pê re ditê yan jî derengî şev tê ku miro yanî îhtiyaca xwe yanî îhtiyac pê hebe yanî derengî şev tê ew jî bi kun her kes razayî ye. Milê şerqî ji destpêkê ve wilo ye yanî nayê bîra min ku milê şerqî rojekî kehrebe baş hatiye yan jî milet jî îhtiyacê xwe pêk aniye bi kehrebê. Milê şerqê bi taybet wilo ye. Yanî di rojê kişî di belkî saetkê di saetek kehrebe nayê. Em ê vê vê awayê em li benda yanî em têr a dimînin. Dema ku em têr neyên ji xwe wê rojê kişî em di tariyê de dimînin. Niha ji bona kehrebê êm bi rastî yanî ez wek wek mozif yanî ez karê xwe xilas kim saet çar pênc ez çim malê kehrebe nina heta nîvê şevê. Yanî em di reşê de mînin heta nîvê şevê û yanî mobalê me vala bin yan eya teware çêbê bi seraha kehrebe nina û xaseten jî molda harê ev şeş heft heyva qut bûye yanî Heke kehrebê sibeha din ez nizanim bes yanî kes ti fêdê ji kehreba sibeha nake yanî nêvê xelkê vê derê mozif in. Belê birêz Ekrem ji xwe me bi hev re li vê rapirsînê guhdarî kir ji xwe tev dijî gazin in. Bersiva we destpêkê ji bo navê çi ye û vê jî bipirsim tişta xuya dibe ji xwe wekî gazinan jî hat xuyanîkirin îstîtaeyan ku Karîna elketrîkê û hêza wê nikare bêjin alavên bêjin alavên elketrîkî pêxînin mîna cilşoyê û gelek alavên dinê. Sedemê vê yekê çi ne? Bersiva we. Rexn û gazinê xelkê rast gişt cihê xwe de ne. Li vir bi sinek hebûn rexn hebûn meselan digot ev sê çar roj kehrebe tune ye. Mumkin e di taxna de di malna de di cîna de pirsgirêkên kehrebe hebin yanî di wê taxê de bin di wê harê de bin. Ev e ya jî divê pirs bibe û vegerin yanî saziya kehrebê a Qamişlo yanî bêjin ino va pirsgirêkek li cem me heye. Pirsgirêkên giştî çê dibin yanî ser xetê ê tewetur ev ê bin erdê yanî rast carina heya du roja jî ev etil berdewam dike. Hema ez dikarim ana îro bêjim sê etilê me hene li Qamişlo ser xetê ev ê 20 kîlovolt ê didin taxa. Di van etila de bîkon meselen em ê bêjin hecmek mezin ji hara yanî kehrebe ser qut dibe. Û a dinê jî ev pirsgirêka ino kehrebe zeîf dibe rast we ya vê hetkî pirsgirêkek giştî bi rastî ji ber barê zêde ye û ji ber kehreba kêm jî dibe normal ino tewetur ew qîmeta voltê digel cem wan zeîf e. Belê. Çavkaniyên ku elkitrîkê didin bajarê Qamişloyê birêz Ekrem li ku derê ne her wiha çend in? Gelo ev çavkanî jî têra bajêr dikin? Na ew hey serê 100% têra wê nake û belkî nagê yanî serê sedî em ê bêjin gor barê Qamişlon serê sedî belkî ne 50 bijî. Kehrebe ji du aliya tê bajarê Qamişlo. Alîkî ji aliyê em ê bêjin Munşaa Tewlîd Swêdiyê ye yanî ji aliyê Swêdiyê û turbînê jêr tên. Ew jî nav yanî sih heya 40 mêgayî ya bîstek gor kemiya tewlîda li Swêdiyê yanî gor şert û mercê li wir. Adinê ji bendava jêr tê. Ew jî kemî ne sabit e 20 e 25 sih e mêga ew jî tê bajarê Qamişlo. Belê. Ahulo yanî ca gor şert û mercê li aliyê bendava û li aliyê Swêdiyê yanî ev kemî dikaribê rojane ne sabit e yanî. Baş e çaxa ku pirsgirêk derdikevin û hin xetên elkitrîkê qut dibin yan çaksazkirina wan xetan didome. Hetanî elkitrîk vedigere û li gor welatiyan wek berê dîsa em bêjin venagere. Çi sedem in? Yanî navegere nefsa asta berê a berî pirsgirêk çêdibe. Yanî ev pirsa te ye. Ê ana çaxa pirsgirêk normal çaxa pirsgirêk yanî çareser bibe yanî ne yanî ne şert e ino kehrebe vegere nefsa asta berê wele na. Me nema got kehrebe ser tewlîdê dimîne. Mumkin e piştî vê pirsgirêkê tewlîda me qenc be, kehrebe zêde bê belakirin. Mumkin tewlîd kêm bibe ew ê dîsa yanî ev ê em karin bê ne ne şert e ew nokayê çiqas kehrebe bê yanî. Tim girêdayî bendava û girêdayî Swêdiyê. Em vê bipirsin Birêz Ekrem, gelo akîbên we yan werşeyên we hindik in yan ew di karê xwe de qels in? Hetanî ku çaksazkirina wan didome. Na, mesela yanî heya pirsgirêk çareser dibin, xas taybet yanî pirsgirêkê ê keblê di bin erdê derdikevin, ew normal demekî dixuyanî. Îro ro meselen trombêla wê taybet heye heya vî ev pirsgirêka derketî di bin erdê de cihê wê tehdîd ke yanî ev yek çûn. Gava din divê erd bê kolan û bagir werin û dûra wî keblî paqij bibe. Dûra dîstê têçilo wî keblî bi hev girê de. Normal e yanî yanî pirsgirêka heşt zû derbas bibe yanî heft heşt saet heya deh saet a herî zû wiqas dem jêr divê heya çêbibe û serrast bibe. Gelek welatî gazinan ji dana elketrîka fermî yan a nîzamî û ya jenetoran di demekê de dikin. Bawer im gelek caran jî biryar di vê çarçoveyê de derketine lê hatine binpêkirin ew biryar. Gelo komîteyên we yên vê rewşê dişopînin hene birêz Ekrem? Rast e grûpê me hene ê belakirina kehrebê dişopînin. Bes wek min ji te re got heya kemiya kehrebê li cem me ne sabit be. Belakirin jî ne sabit û edalet tê tune ye. Yanî ev jî pirsgirêkek li cem me ye yanî. Adinê yanî em yanî heya em karîbin ino em dema kehreba molid de hebin em kehrebê nedin bajar, em didin gunda. Çaxa kehreba cenetor evê molda nav taxat qut bibe em didin bajêr yanî Yok dibê xeta stûr em wilo kar dikin bes ne sabit e jî ew jî gor şert û merc dimînin yanî. Birêz Ekrem dîsa xelk dibêje û dipirsin gelo çima cudabûn di dana elkîtrîkê di navbera taran de em bêjin cudabûn heye an ku hin tar hene zêde elkîtrîk digihêje wan û hin hene kêmtir elkîtrîk digihêje wan sedemê vê yekê çi ne? Sedem gelek sedemê wê nî teknîkî hene. Yanî em tam sedemê wê giş teknîkî ne yanî. Em zanin edaleta tewzîa kehrebê de a serê 100% me yanî me re pêk nayê. Hem meselen bajarê Qamişlo ji du ciya kehrebê dibe. Hem xetek kehrebê ev ê ê bin erd ê nav taxa de pirsgirêkek tê çêbû mumkin e nava 24 saeta de ew pirsgirêk neyê serhandin yanî. Para wê xetê dirij hineka din re. Tu dibîn ev xet bîn rokî ay dirêj kir du roja ew tax nabîne. Ew para wê kehrebê her taxek din re. Vî rengî gelek pirsgirêk hene. Ba mesela xetin û cem me hene barê wan gelekî giran in. Bîkûn kehreba li cem te hindik e. Tu nikar bidi wê xetê. Tu mecbûr e tu bidi xetek ino barê siviktir bin. Li vir gelek pirsgirêkê teknîkî hene li me fer dikin ino edaleta belakirina kehrebê me re naheqiqe. Belê. Ji bo babeta edadan yên jenetoran. Hîn bi dehan xwediyê jenetoran edad nedanîne ser jenetorên xwe. Hûn çi dibêjin derbarê vê yekê de? Tedî jenetor ne ne girêdayîne me qet yanî ti girêdana me bi wan tune ye, ti tensîqa me bi wan tune ye. Ez em girêdayîne belkî şaredarî ne û meclis in yanî. Baş e, komîteyên we vê vê babetê naşopînin? Komîteyên we wekî saziya kehrebeyê? Na, ti komîtê me tune ne girêdayîne ew bişopînin ew karê van jenetora rêxistin bikin tişkî wilo tune ye bi rastî. Bên ser mijara avê di dema jenetoran de av tune ye ji ber av li ser dana elketrîkê tê. Hin tar bi rojan di werzê zivistanê de bê av dimînin. Dînamo têne vêxistin lê av tune ye. Bersiva we ji bo vê yekê çi ye? Min tam sû pirsa we fêm nekir yanî. Mijara avê em bibêjin di dema ku kehrebe em bibêjin tê av tune ye. Bêjin hevrêzî, hevkarî li gel we û saziya avê tune ye di dema ku hûn elktrîkê bidin av jî pê re be? Bi rastî yanî heya demekî tensîqek baş hebû nav me û saziya avê de bû nû çaxa av di wê taxê dibê dora wê be em ji kehrebê jî bidin. Ya yanî tiştekî bi vî rengî bî yanî gor daxwaza saziya avê. Bes ema cem me jî şert û mercin hene û çaxa kehrebe zêde kêm be mumkin e em yanî em bidin ya em nedin yanî li vê dekê jî hingî kemiya kehrebê li cem me ne sabit e em nema karin xwe programekî sabit girêdin ev pirsgirêka me ya esasî yanî. Ez vê bipirsim bersiva we li ser xetên sexte yên ku hatine dizîn mal her wiha kargeh her wiha kompanî hûn çi dibêjin derbarê vê yekê de? Ji xwe ev jî cahîn ev pirsgirêkek jî yanî wiqasî tadê li me dike wiqasî dem ji grûpê me ev ê kar dikin demê wan divin yanî gîhay astek mezin ev bêjin xetê ê muxalefata ê ji dijî ya kehrebê dikişînin yanî teqrîben rojane endamê me diçin van xeta qut dikin em roja din diçin bîn dîs Çûne xetê xwe girê dane. Ev tiştê hanê tesîr hem li şebeka kehrebê dike, hem li belakirina kehrebê dike, hem ev pirsgirêkê çê dibin. Yanî ev wqas etlê derdikevin nav şebekata gişî em jê dibêjin ji ber van muxalefata ye. Ê li vir jî çaxa ev yanî me bêjin xelk û miletê me mer ne alîkar be wê çaxê jî yanî barê me sêqat zêde dibe. Hin desteyên rêveberiyê birêz Ekrem li hin taran hene ji xwe xelkê xet ji wan birine. Bersiva we ji bo vê babetê çi ye hin çawa vê yekê dişopînin? Yanî xelkê kehrebe saziyê rêveberiyê birine. Belê. Bi rastî ana sazî ne hene saziyên giştî ne ê xizmetê ne gerek kehrebe li cem wan hebe. Li vir em em ne hemû sazî me kehrebe dayî wan ê nêzî cîkî kehreba a 24 saet lê heb me dayî wan rast e. Bes me jî wek teahud ji wê saziyê girtî û çênab ev kehrebe derkev dervî vê saziyê û dervî xizmeta vê saziyê. Çaxa tişkî wilo hebe em di riya ragihandinê be di riya kîjan welatî bi ji me re bêje û kehrebe ji vê saziyê çûyî cîkî din Em karin yanî em bişopînin û em û zaten jî yanî wek yanî wek eqdekî nav me wan de heye û divê dernekeve ji dervî. Em karin ser wê çaxê ser saziyê jî xwe dikin. Baş e, ez vê jî bipirsim wek projeya ku tê behskirin Birêz Ekrem ku Desteya Elketrîkê dê jenetorên mezin li hemû taran dêne û wê karmendên we li ser wan kar bike. Gelo ev yek rast e û wê kengî dest pê bibe? Welleh ti projê wilo ana cem me tune yanî em jenetora li taxa siwar kin û em bi projakî vî rengî rabin. Tam ê me em karê me kehreba giştî yanî em nava wê astê de kar dikin. Tişkî wilo proje li cem me derneketî bi rastî. Gelek spas birêz Ekrem Silêman. Di dawiyê de gotinek dawî ji te bibihîzim. Dixwazin çi bibêjin? Ez dixwazim di riya radya we re dengê xwe bigihînim hemû welatiya û ev kehrebe parastina wê hîfazkirina li ser vê kehrebê wek dibê erkekî ji hemû xelkê tê xwestin ne ew erkek ser milê saziya kehrebeyî. Hûn mer ne alîkar bin em ê tim karê me yê qels bi karê me yê zeyîf bi û em ji ber etla û ji ber muxalefata em nagên yanî û gelek spas ji we. Gelek spas Birêz Ekrem Silêman, Rêveberê Giştî yê Elketrîkê li herêma Cizîrê bimîne di xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên Bûyer FM li vir ez beşê xwe yê hevpeyvîniyê bi dawî dikim. Xeleka xwe piştî vê navberê li gel we berdewam dikin li bendî me bin.